Digel bandora vîrusa korona beşdariyek mezin hebû û jinên ku hatibûn meydanê bi dîlan û şahiyan rojê pîroz kirin. Rêxistinên jinan bi slogana li hember qirkirina jinê na li hember tundiya li ser jinê mîtingê darxistin. Hevseroka Partiya Herêmên Demokratîk Saliha Aydeniz di mîtingê de gotarek pêşkêş kir û behsa tecrida li ser Öcalan her wisa çalakiyê mirçîbûnê kir û anî ziman bi yekîtî û pêşengiya jinan tecrid jî radibe şer bi dawî dibe. Bütün kazanımlarımızı korumak için yan yana geleceğiz. Ji bo hemî serkevtiyan divê em mil bidin hev û ji vê desthilata faşîst ya ku dijminê jin, dîrok, xeza û Kurdan e rizgar bibin. Mutlu Kaya beriya 6 salan dema pêşbaziyek dembêjiyê de bi nav deng bibû bi destê zilamek ku îdat kir ew evîndarê wê ye gule bi lîsterê wê dabû ku ji sedî not û pênc ber asteng ma. Bar jî roja Newrozê xwişka wî hate kuştin. Bi destê leşkerek Tirk bi hiceta ku hevala wê bûye. Mutlu dibêje ji bo piştevaniya tekoşîna tundiya ser jinê hatiye meydanê. Ez dizanim ku jin çi xas bihêzin. Jin lêhengên hevin ji bo pîşvaniya wan li virim. Dayika wê jî destnîşan dike ku kezeba wê şewtiye bila kezeba tu dayikek neşewte. Ez diye dile kaya ve mutlu kaya mı? Ez diyeceğim ki biraz jin nemirin. Ez diyeyim ki jin dayıkın, jin cigerin. Gelse diye dile kaya, diye mutlu kaya. Akwa kezayı di şevti biraz değil ki de ne şevti. Biraz başka mutlu kayalar, biraz dile kayalar diye var, diğer var ne şevti biraz jin ben nemirin. Ez hak kanun dokazım, adalet dokazım. Dilemi pır di şevti. Bazı müzagara nay kaşkırın. Kanun tünneyi, adalet tünneyi Türkiye'de. Az yaşayan bırakıp dayık ne işin? Çend beşdarê mîtingê jî ser rojê hizrên xwe ji bo me wiha anî ziman. Mîtinga me bi şiara hemberî qirkirina jinên jiyanê li hemberî tecrî azadiyê em xwe diparêzin. Me bi vî şiarî mîting darvexist. Bi rastî îsal giringiya heştê adarê ji bo me giring e ji ber ku wek em zanin salek pandemiyê berdewam kir. Serî de jin hemû gel di hundirê malê de bû û herî zêde jî jin hundirê malê de hate fetisandin. Aslında devlet bi vê tiştî aslında xwest ku bigê ji armanca xwe ji ber ku îro devlet dixwaze ku jin hundirê malê de bifetise. Yani heştê adarê her salî bêhtir girîngtir e. Sedema şeba Covidê jin careka dî hepsî malê bû wê de jî tundî pir zêde bû. Ev tundî şênber ber bi çev jin hatin kuştin. Yani bi awayekî meşrûkirina qetla jinê ye îsal. Ji ber wê jî heştê adarê tam jî qebûl nekirina vê tundiyê, qebûl nekirina vê kuştinê li hemberî vê sekneka birêxistine rastî. Ji ber wê jî ji bo min bixwe jî wek jinekî pir watedarê ku nav şewbê de em dîse karibin wisa werin li gel hev. لا ام جبوي خطي ام سركتني تخوزن ام ورشيه تخوزن ام ازاديه تخوزن وكاليه تخوزن قلبا حشتي أدرج بوتا شي إفادة كخاطئ حشتي اداريه تخوزن ازادي وسركتن دي عندي بس درا شعبيه هدايك عندي او نبي عندي بس دلي ما تجي من كان خدد هذا بيش قتل كرنا جنيرة بس الظلمة صار جنيرة بس وظلمة صار بي ملتي كشي لكن بس جبي شريرة بس جبي قتل عامرة بس أم ناخذن كسك بكشتني وبمرني وقرتني يا برا ربي عالمي رحمة ضايع برا وقستني İslambejan Avdar Xecêşî bi kilamên xwe heştê adarê coş kir û jinên meydanê bi kilaman govende girtin. Xecî Canfaqîn, Dengê Amerîka, Amed, Diyarbekir.